Bi giraya tê me li vê malê de. Suha min ji vê malê diço ba daka xwe pîr. Çi gava acis dibû dihata ba me, çi gava vî diço ba wê. Wê carna xweyî dikir, carna min xweyî dikir. Me dilê wê ti caran nedihişt li vê malê de. Rastî xwişka wê tê de mezin bû Sehar. Birayê wê navê wî Seed bû, ew jî tê de emrê wî bû teqrîba şeş sal e. Birayê wê dî teqrîba emrê wî sê sal bûn. Êdî sal û nîvek bû min tê de xudan kir. Min şuxlê wan bi rê ve dibir, mixabin em hemû lêk rûniştin. Min çend tişt heme hebû bes mixabin niha min tiştek nîne. Mala min çû û xiradêt min çûn, dikrayatêt min heme bin van bloka veman û bin vê malê veman. Mixabin. Sehem zarokê te çende ye? Zaroê min ê di du ye. Yeka dî şiwê mêstir e Suham. Suham ji ba min ço mêhvanî mala daka xwe. Saet sêyî şêvê DAIŞ bi ser Êzidiya de girt. Li me bû siba, me baz da na li ba min bû. Me li cihekî re baz da, me li ji vî heyî ji vê malê me baz da. Mo zarwê xwe mayî û zilamê xwe. Ew li ba dapîra xwe bû wê li wir re baz da ew û dapîra xwe kevtin destê DAIŞ de. Saet sê bi ser gundê me de girtin. Sey şêvê bi ser Girzerik de girtin. Heta sibehî şer bû li ser Girzerik wan. Sibehî zû de ne zû de hatin. Dor saet neh wan derbasî Şingal bûn. Em saet neh me jî baz da kem derkeftin di terempêlî DAIŞ li merkeza şirta de bûn. Me xwe xelas kir. Hemdel em xelas bûn. Piştî hingê Serê Şingal de girtin çî kefte destê wan de û çî filitîn û çî kuştîn. Û qîça mû û dapîra xwe jî her do keftin destê DAIŞ de. Tu ça pê hesiya qîza te ket destê DAIŞ'ê? Qîca me çaxê keftî destê DAIŞ de me jê re lê da me gote daka wê werin me yên pêşiya wê û daka wê got werin esir bû. Me got me yêne pêşiya wan esir Ji me re telefon kir. Me got me êne pêşiya wan. Çaxê hatîn wê me jî zilamê min û birayê xwe da hatine pêşiyê. Mixabin çendî li hêviyê bûn nehatin. Telefona wan me telefon kir êvarî bi şêv em muxfil bû bû şêv li me em ser keftin. Sibehî zû de saet deh me telefon kir got got em keftine destê DAIŞ de û em birine Tilehfer. Saet dehî sibê xebera wê ji min re hat yanî kefte destê DAIŞ de. Çawa bû? Hestek çawa bû? Hestekî yanî gelekî bi zehmet bû hima yanî çaxê xebera qîça zilama zilama re bê wegînê kefte destê DAIŞ de û dişminê me de û me nizanî çi mesîrê wê ye. Yanî me wê saxî me got xwezî em mirban û me firoş nedîba û me nedîba zar wekî me şûma ve ma belkevba destê dişminê me de. Û bînî ev mala min bû. Ez û zarê xwe bi kêfxweşî tê de diayîşîn. Em dilê me kêfê eşqê sar bû. Derdê me bûn bigihîne yek li vê malê de û em çûne tabiqê serî û ê binî û em rûniştin û malê têt min dihatine ba min û jintiyeka min a li ba min de bû. Em pêk re gelekî di kêfxweş bûn û bayek rûniştin me Pêk re dixwar, me vedixwar, zarwên me li bayê kin divistin. Yanî elabê wan hebûn, ji xwe re bi elabê xwe dileebîn, çûne ba der û cînarê me wan û zarwa enek dikirin. Me nizanî yanî cînarê me jî li me dixayînin. Mixabin em bîn li bayê bûn, malê Sina bûn, Şîa bûn. Ev mala me va Kurd bû. Du malî di sêd êzidî bûn mixabin e yanî hemil dorayek bûn mişekil em nêv êk de dieyşîn yanî weke gotî weke bira xwişk û bira min nêv êk de dieyşîn me nizanî rojekê yanî me firoşin û wiha me bikin û me li destê DAIŞ kin û bi DAIŞ re rabin mixabin me ev ji wan navî yanî wiha pêk re eyşîn piştî hev çend sala me nan û xwê di yek xwarî yanî mixabin zarwê di min dikiraya tê di me hemil vir de man û. Xweşiya min dîtî himil vê malê de ma. Piştî revê me tu xweşî nediye, dilê me yî birîn e û xwîniş birînê di me hî tên. Qîç û jinêt me li destê DAIŞ de bi dak û xwişkêt me û bab û birayêt me yê dikuştîn yanî mixabin ew ti cara ji bîra me naçê ke niha min çi xweşiyê de ben her dilê me dîmî birîn e û î hezîn e. Navê min Suham Şahîn e, emrê min panzdeh ne. Ez û dapîra xwe bûn, ez mêvanî çûbûm bal. Mala mamê min ji kalba me de bû. Li pê re em çûne me'melê. Daka min nikarî bimeşê, tîşa sukerî li bal bû, dexte li bal bû, lingê wê tîşa nikarî bimeşê. Vêca tîşa got nikarim serkevim ser çiya. Gozel vir bim. Me got dê bila. Çendî me got dê were me re got na got nikarim bêm, got nayim. Nehat ez jî li bal mam. Got bereyek li ba min bimînê ez jî li bal mam. Em hatin Şingalê em ê vegeriyabana mala xwe DAIŞ em girtin. Terempêlekê digerihan û em dîtin em girtin. Re'sen em birine Til Ehfer û ji Til Ehfer em hergav birine cihekî Behdûş û sê meha min li Koço man. Tu demê çend salî bû? Ez heşt sal bûm. Emrê min heşt sal bû. Tu tirsiya dema ku DAIŞ û dirin? Ay wele ez gelekî tirseham. Bi tirs bûn, rîhê di wan hebûn. Rîhê di wan di hewcem bûn. Ez gelekî jê tirseham ji ber za kiçik bûm û min tiştekî ji vê kê nizanî jî zi tirseham ji wan. Weke cara berî ku ka min dîtin û gelek tiştî bi tirs li me kirin, te'ede li me kirin. Qîç û jinê di êzidiya ji xwe re birin, mêr kuştin. Ne tiştekî kuştinê li pêş çavê min çênebû. Bes yanî qîç û jin li pêş çavê min ji xwe re dibirin, dibirin bi şehfê wan digirtin û dibirin qadê dixuşandin. Gelekî gunhê zilama pê dihat. A ez a li ba dapîra xwe bûm. Navê wê nivîsîn ew bi pîrûka lemêra re berdan. Navê min jî nivîsîn ez û ez û ew ê çûbama. Ez û wê pêk re çûbana. DAIŞ destê min wê jê qut kir li ber derê kosterê de. Ez ez ji xwe re çûm, ez şarê de çûm, ez gelekî giriyam, ez aciz bûm. Weke yekî min nebû li wê derê ji xêncî wê, ez şarê de hecicîm û ez giriyam, ez gelekî giriyam. Mirovinîn me li li wir bûn, ew jî destê DAIŞ de bûn. Hat ba me, ez jî birime ba xwe, ew ew xwişk û ew ê dixwe li wê derê bûn. Ew jî gelek ji wan destê DAIŞ de bûn. Ez jî birime ba xwe. Li pê re em kirine ewşekê de. Em heme qîç û jin û zaro bûn. Mêrên nêv me de nebûn. Em jêk veqetandin, qîç birin, zaro ji nêv me birin. Mêr mêr nêv me de nebûn. Li pê re ez jî ez jî birim em birina Tillehfer em heme qîç bûn û kurik jî bûn. Di tabiq bûn, tabiqê serê qîçika bû yê biniyê kurika bû. Em qîçik heme li bayek bûn û kurik heme li bayek bûn. Em li wir de dieyşîn, kur dibirina kurikê mezin dibirin şer, deribandin û birine şer û kurikê kiçik jî ew jî deribandin û birine şer yanî. Kiçika re çi dikin? Ji kiçika re hero emîrê wan hero dihat yek ji xwe re dibir. Hero hero yek dihat ji xwe re ji nêv digirt heciya spehî ba ji xwe re ji nêv digirt û dibir. Li pê re gelek qîç neman hemû ji xwe re birin êd kiçik ji xedamtê re birin û êd mezin ji xwe re birin îxtîsab kirin û ez a kiçik bûm ez jî birim yekî Mûsilî ez birime ba xwe. Min xidamtiya jinkê dikir, min şixulê mala wan dikir. Ay wele teedil min dikirin gelekî. Ez ez a aciz bûm li wê derê. Bes li min dan û zorî li min kirin. Zorî li min kirin ez çime ser dînê wan. Ez a mecbûr bûm ez Qur'ana wan bixwendim û selatê bikim. Vêca çî gotbana min ja wan dikir. Dor du sala ez a li bawê jinkê bûm. Du sala ez li bawê jinkê bûm, min xidamtiya wê dikir û salekê wiha ez li Tillehfer de bûm, li em li gunda digêran, gundê Tillehfer û Behdûş û Koço û teqrîben bû salekê ez li wê derê bûm. Ez û ez û jinik bûn, mêrê jinkê mir, yekî wê nema, zarwê wê tî bûn. Ew jî şîrê wan nema, tiştekî wê nema. Em jî çûn, em dîsa çûne Mûsil de. Me me xwe selimande cêş, ez ji kav wan re bûm. Gelek bûn ne em bi tenê bûn, hemû DAIŞ bûn. Xencî ez a li nêv da Êzidî bûm. Em ketine Mûsil de, em çûn mala wê de, hinekî tê de bûn. Em çûn mala cînarê di wê. Em du roja li mala cînarê wê de man. Li pê re dak û babê wê dihok bûn. Ji wan re lêdan dak û babê wê kurd bûn. Ji wan re lêda hatine pê. Em û ew jî ez jî bi wan re çûme dihok. Em em çûne dihok. Du roja min dihok de man. Em çûne ba Ebû Elî wextê em çûyîn dihok. Pisyar niş min kirin navê te, navê aîlê iş min kir, emrê min. Bi rastî min emrê xwe nizanî ji ber ka ez a kiçik bûm û min hewiyê jî nebû. Bi ciheka emrê min mezin kiribûn, kiribûne panzdeh, ez a kiçik bûm. Emrê min wî çaxî duwanzdeh bûn, yanzdeh bûn, kiribûne panzdeh, emrê min gelekî mezin kiribûn. Ji ber ku wan jî nizanî. Saet dehî şêvê bû, telefona me kirin. Gotin ku Suham Şahîn ji daîra mextûfat a Ebû Elî. Me got a Suham qîça me ye. Got îşela gihaye xêrê. Me got bes bêjin û çi jê zanin. Got îşela xêr e. Me û telefon qut kirin. Em pavêce weke yekî em nesekinîn ji eşqa me. Got ke tiştek jê nizanîban telefona me nedikir. Babê wê lê da dê dê. Gote Şahîn got pêş me te xêr e. Gote babê wê. Got xwe bigire heta sibe saet nehî sibhê. Êvar bû. Saet nehî sibhê ji me re lê da. Got werine feydê. Qîça we me aniye feydê. Em hemû çûn. Mamê wê û aîlê xwe ve û xwişk û birayê wê û daka bavê wê û ez û bavê wê û em çend hemû çûn. Berî gotine me ku bere bavê wê derbas bê. Bavê wê berî çû balê derbasî bal bû. Piştî hingê got bere xwişka wê jî bê. Xwişka wê jî çû. Piştî hingê wan anî dane me. Rastî çaxê hatî ji vir û kî derê me hemiçka xarî pêşiyê bir û em çûn. Me xwe weke me xwe nêv milêt yek da û me maç kir û gelekî em girîn û em kenîn û rojeke gelekî ya xweş bû. Me bawer nedikire bê û em qîça xwe ciheke dî bibihînin nêv xwişk û birayê di wê de û vegerhê li aîlê xwe. Ji ber yanî sê sal bûn piştî daka wê hatî sê sal li destê DAIŞ de ma. Neh meha me tiştek jê zanî piştî neh meha me tiştek jê nizanî me got Xwedê nekirî ka sax be her niha Xbareke wê hebû. Ya xelas bû kefte destê cêş de me nizanî a sax e. Hemdele ji Xwedê hat îro el nêv xwişk û birayê xwe ya li ba dak û bavê xwe ya. Hemdele ji Xwedê me hêvî ji Xwedê heye mayî jî heçî ki te li destê wan de qîç û jinê li destê wan de zaro ew jî weke siwan vegerine nêv aîlê xwe. Û dak û babê zarwa vegerhin li zarwêt xwe. Weke Suham çawa ez bi Suham şa bûm û ez kêfxweş bûm, ew jî bi zarwêt xwe wasî şa bibin û kêfxweş bibin. Û hemû vegerhin me divê çend hemû vegerin. Me hêvî ji Xwedê heye heçî li destê wan de bi saxî bi silametî li aîlêt xwe vegerê weke qîça me. Ez gelekî kêfxweş bûm qîça min hat û giha min. Çaxê min dît ez gelekî aciz bûm û bi wî libsî ve. Çaxê min dîtî ne libsê meylê ye yanî eba ye û hima girtî ye û xêr her do çavayê xwe ye nîne. Ekîd ez aciz bûm û min got yanî weke yekî weke bi xwe pê kirina da weke DAIŞ yanî weke xwe kirina. Vêca piştî hingê çim hatine mal hîl terempêlê de me hîcab danî û eba wan danî û wê got got bavî jin got min navê hebekî dî melabisekî wan jî li ber xwe bikim û ez bibînim. Rastî wê da kîra bawan hemû wê ji aqilê xwe mesihan. Çaxê hatî jî min wiha çûm pêşê û ez girîm û ez kenîm. Ji eşqa min digirîn û min dikenîn. Ew jî digirî wê jî ji vir û kî derê baz da û xwe stûhê li min da û girî û ji vir û yanî çi çav li me kevt em dûrî yek bûn wê baz da û min jî baz da û. Em çûne pêşiya yek bû. Ji bavê min re lêdan, gotin qîça talba me ya, îşela xêr e. Saet 12 jê re lêdan. Li pê re bû sibehî gotin na bavê jinkê got were qîçikê bîne ez birime Sêmêlê û ew jî çû û li pê re ji bavê min jê re lêdan. Bavê min hate ba me û nû berî bavê me derbasî ba min kirin û li pê re xwişka me û li pê re ez berdama nêfehma. Li pê re ez ez çûme ba hema ez gelekî kêfxweş bûm yanî min bawer nedikir ez rojekê vegerihim. Ez çûm hembêza hema me yanî ez gelekî ya kêfxweş bûm wî çaxê. Ev dikana min ye, bavê min ji min re danî. Ez gelek ya kêfxweş im ji ber ku bavê me ev dikan danî. Ez acisiya xwe li ber dibim, alem tê ba me, ez ez we temaşa dikin, em ji xwe re dipeyivin. Ez spasiya aîla xwe dikim ji ber ku ev dikan ji min re danîn. Tiştêka DAIŞ bi mo jinê Êzidî kirî em ti cara Êzidî ji bîr nakin û em ê herî ser linga bin. Bes e? Xweştir. Spas bo te jî.